Merheba gudarê hêja navê min Xelîl e û ez dixwazim îro mizgîniyekê ji we re bêjim. Mizgîniya min e, şahidiya min e. Çawa Îsa Mesîh ketiye ciyana min de û çawa Îsa Mesîh ciyana min dixuya bûye û ez ê ji we re meselakê bêjim. Yanî gotina Îsa ne hema gotinê însana bi pel û qelemê însana nivîsandî ne. Yanî Rihê Xwedê ji însan ji van însanan gotiye hûnê hûnê ew ê çi binivîsînin û erê îja ev gotina bi rih hatî nivîsandin û gotin bi xwe Îsa ye û heger gotin Îsa be û ev gotina bi rih hatî nivîsandin ev gotina heger mere bawer bike û mere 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 Îsa Îsa qebûl bike qurbana wî qebûl bike û mere tobe bike û ser riya wî bimeşe û bi dilê xwe bi dilê xwe wî birêne û bihêle ew têkeve dilê me, rihê Xwedê têkeve dilê me. Îca wek min gotî gotin bi rihê Xwedê hatî nivîsandin. Rihê Xwedê ev însanê kitêbê de ye wek Markos, Mateos, Yuhena û Lûkas û Pawlos hima kî bi, Yakobos, Pêtros vana giş bawermendê Îsa bûn, rihê Xwedê dilê wan de bû û Xwedê ji wan re digot ji wan gotinê xwe digotin û wan di kitêbê dinivîsandin. Erê û îja îja kî kî bawermendê Îsa bi heger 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 hûn ne bawermendê Îsa bin hûn kitêbê bixwînin ji we re wek gotinê vala ne yanî ne hûn tişkî jê fehm nakin hûn tişkî jê fehm nakin pêş pêşa çavê we yanî yanî nabi ronahî pêşa yanî çavê we pê ve nake lazim lazim hûn hûn bawerî bikin Hûn hûn bibînin Îsa ji bona gunê me hatî dinyê xwe qurban kirî ji bona me û heger we ev tişta qebûl bike kî vî tiştî qebûl bike Îsa wê têkeve yanî Îsa wê wê gunê wî efû bike mire toba bike û vegere ser riya wî û wî qebûl bike qurbana wî qebûl bike xûna Îsa wê mere paqij bike û rihê Xwedê wê têkeve dilê me Dilê me mala Xwedê ye, Xwedê dixwaze têkeve dilê me û em bê Xwedê ne, yanî em însan bê Xwedê ne û însanê bê Xwedê ne wê wê bê Xwedê jî bimirin û îja heger wexta Xwedê ket dilê kê, dilê kesekî îja ew kitêbê bixwîne, kitêbê dê wê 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 têkeve dilê wî û ja kitêb gotina ciyanê ye. Îja ev gotina kitêbê giş hatî nivîsandin wê wê ciyana wî di xuya bibe. Yanî çi kitêbê di hatî nivîsandin mere bawer bike û mere bawermendê Îsa Mesîh be û û rihê a rihê pîroz di wê gişî di ciyana me de nîşan bike. Yanî yanî erê û û ev gotina yanî gotinekî Gotinekî gelekî gelekî xweş e û eger mere bawer bike wê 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 ciyana me pê pê gelekî xweş bike. Û îja ez ê meselakê ji we re bêjim ez berê ê min nas dikin û ê min nas nekin jî va ez ê ji we re bêjim ez dû ez dû ez dû tiştê mirî digeriyam dû tiştê pîs dû tiştê vala digeriyam. Yanî min mixedirat vedixwarin ez dû keçika digeriyam min derew dikirin min dizî dikir. Min kura dê û bavê xwe nedikir û hima çi tiştê pîs hebû min dikir. Çima? Hima ez bê Xwedê bûm. Gotina Xwedê ciyanê, bizira Xwedê ne dilê min de bû. Min yanî dilê min pir tişte a qehra tê de bû. Min hezkirin nas nedikir. Min ji keskî hez nedikir. Min ji dê û bavê xwe jî hez nedikir. Min gura wan nedikir. Min birê xwe şer dikir. Û erê ev tiştana yanî yanî aştî dilê min tune bû û û min û min yanî yanî erê ev ez diketim misteşfa de û yanî min ez ez min min biro biro xwe dikuşti. Ez mirî bûm ez bê Xwedê bûm û û di kitêbê de niye însanê bê Xwedê mirî ne. Rihê wan mirî ye. Rihê wan ne sax e. Yanî em ê bimirin rojekê. Û min bi van tiştana min min dilê xwe pê dişkênand, min rihê xwe pê dikuşt û min bedena xwe pê xera dikir biro biro û taliya vî tiştî giş kitêbê de aniye taliya van guna gişî mirin e. Û mirin e Mirina heta û hetayê cehenemê de ye. Û îca bes kitêbê de niye kî gotina min bawer bike ez ê ez ê wek Îsa di kitêba Yuhena de hûn tê bixwînin kitêba zemanê nih zemana nih di kitêba a Yuhena de tê hatî nivîsandin yanî gotina Îsa gotiye. Gotiye ez ciyan im û ez yanî wek ku ez ê ji gotinê xwe bêjim ez ez ê ji mirinê rabûme. Yanî kî kî baweriya min bike ew jî nema dimire. Heger ew bimire jî ew nema dimire. Tu vî tiştî bawer dike? Îsa gotî. Û erê ez vî tiştî bawer dikim îro. Ez zam ez bawer dikim. Çima? Wek min gotî bû ez ber ez mirinê de bûm û min tiştê vala dikir. Ev tiştana giş min biro biro dikuştin. Îja piştî min ev gotina bawer kir Min Îsa kir Xwedê xwe yanî min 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 dît Îsa Xwedê ye. Kurê Xwedê ye. Min ev tişta min nas kir. Îca min ji Îsa got min efû bike min gunê xwe gişa jê got ev tiştê min gotî li derew, dizî, mixedrat û şer û pevçinîn û qehra û şer û ev tişta min giş jê gotin. Wî paxiş kir. Loma wî xwe ji bona vî tiştî qurban kirîbû û ca wek wî gotîbû wî min ji mirinê rakir. Ez ji mirinê re bûm û îro min dev vî tiştî kişî karîbû berda, wek Îsa gotîbû, Hûn, hûn, min re çi dibêjin, kurmanciya min ne pir xurt e jî, yek ana em, em hefsê de ne, em, ez, ez, ez hefsa gunê xwe de bûm, ez hefsa, ez, ez, ez destê Îblîs de bûm. Îblis destê min axistibû qemançê ez yanî yanî wek wek hesina ez ez yanî ez hefs ez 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 hefsa gunê xwe de bûm. Û Îsa gotîbû kî were ba min û ez ê wî ji wê hefsê derxim. Û Îsa min bi rastî ji wê hefsê derxist û Îsa kitêba Yûhena jî gotîbû beden yanî goşt qet fêde me nake. Rih tenê, rih tenê me sax dike, rih tenê evîn e, rih tenê ciyan e. Yanî ere sibê ez ez bimiriyama perê me hebiyana, mala me hebiyana ma ev ev tişta wê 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 bedena min bikira yanî wê ciyanan bikira emrê min bibe 2000 sal. Na. Û û ana min çi bigota xwarin û têra min xwarin û av hebiya jî min bixwara bixwara ez ê her rojekê bimiriyama û bedena min wê têketa bin erdê ez ê bibima ax û erd û min çiqasek çekê xweşik xur eşxur bikiriya û çekê min zêr biyana zêr û zîv biyana jî ez ê hey bimiriyama û min çiqasek Yanî xanî xanî min çixwasekî mezin bîya ma ez ê ez ê hey bimiriya ma. Ev tiştanê me re dinyayê de digere ji bona bedena xwe tiştê baş yanî dermana bi, dixtor bi, dîn û ol bi, dîn û ol jî bin û çek bin, xwarin bin. Ev tişt nan û ava dinyayê ne. Bes nan û ava Xwedê ne ji bedenê me ye. Nan û ava Xwedê Îsa gotiye, Ez nanê dinê me. Kî were ba min ew qet nema tî dibe û qet nema birçî jî dibe. Û wî ev tişta daye min û ez nema tî û birçîna dinyayê me. Ez nema tişkî ji dinyayê dixwazim. Ez zanim ev dinyaya giş wê rojekê bibe ax û erd, giş vala ye, giş mirî ye. Û Îsa gotî, Rih tenê saxî ye. Bi rastî rih saxî ye. Bê Xwedê jî rihê me namire. Eger me re bê Xwedê bimire, me re ê têkeve cehenemê de. Me re xwe paqij nekirî û me re Îsa qebûl kiriye, Îsa wê rihê me, rihê pîroz, rihê Xwedê wê bi me re be û wê têkeve dilê me û me re bimre jî em ê herin jorê, em ê herin padîşa Xwedê rûnê, cem Xwedê rûnê, rihê me wê cem me rûnê û wê heta heta cem wî be. Û piştî Xwedê ket dilê min ev qehra çû yanî Xwedê min xeyirand. Wek ana wek ana diqakê ev gula ev gula neheye. Ana mere vê gulê de avê nedî û ro û rok şewqa rokê navê ji ser wê û û û xurfakê de bi tariyê de bi wê ziha bibe wê ziha bibe wê ziha bibe wê wê bibe wek ev axa tê de mere nema zane gul jî bû. Erê wêja Îsa û ez jî wek vê gulê bûm, min nan û ava dinyayê dixwar, nan û ava dinyayê min têr nedikir yanî ez bi ro bi ro min digot bedena min xera dibû, ez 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 dîm tî bûm, ez dîm digeriyam min digot rabê ev çi ye ev çi ye hela min ve yanî ez dîm tiştê va dû tiştê vala digeriyam îja piştî Îsa ket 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 ciyana min ket dilê min û dilê min av axa ye bi zira Xwedê de bi zira Xwedê gotina Xwedê ye ket nav dilê min ket navê axê de û jê de şîn bû û gulek xweş tê de ava bû îja ez Îsa Îsa gotî ez ronahiya dinê me kî dû min kî dû min were ew nema tariyê digere ez berê tariyê digeriyam ez ez şevê şare'a digeriyam ez diçûm dîskoya nîvê şevê ez ez ez. Xurfa xwe de heya şivaqê meşrûbat vedixwarin. Ez ana jî şevê şiyar im, bes ez heger ez şevê şiyar bim ez ser gotina Xwedê difikirim. Ez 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 ser ez ser ez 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 yanî ez gudarî gotina Xwedê dikim, ez dixwînim, ez ser Xwedê difikirim yanî ez bi hevalê xwe bi birayê xwe diştexilim. Yanî ez nema tiştê elfadî dikim. Îja îja ana Xwedê îja îja wek min gotî bizira Xwedê ketibû dilê min piştî Piştî min Xwedê nas kir, min gotina wî ciyan e, gotina wî ciyan e û wek bizrek, bizra vê gulê berê jî bizrek bû, ew jî me re dixin nav axê û ciyana vê gulê çêdibû, ava bû. Îcar ciyana rastî, ciyana ebedî, ciyana herheyî di dilê me de çêbû û Îcar wek Îsa gotî ez ez nan û av im, ez ronahî me, min ava Xwedê gotina wî dixwend, min ronahiya Xwedê ket dilê min, ew jî ew jî Îsa ye û ev gula de bi rokê û bi avê de îcar wê ava bibe û îcar wê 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 xweşik bibe. Û Xuda Îsa jî wanî ku hat ket çiyana min, min xeyirand ez jî. Yanî ez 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 ber mirinê de bûm, Îsa min ji mirinê rakir û ez sax bûm. Îca ana Îsa dilê min de ye û piştî ez bimirim jî ez ê heta û heta cewmî bim. Û ev ev mizgîniya wî ye, ev tişt gişt rast e, Xwedê rih e. Û heke rihê pîroz têkeve dilê kê, kî ev tiştî qebûl bike, qurbana Îsa qebûl bike û ji Îsa bêje Îsa ya Xwedanê erd û ezman, min efû bike, gunê min efû bike, gunê xwe gişa jê û jê bêje wek ana mesela min gotîbû ku derê min derew kirîbû, ku derê ku derê min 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 dizî bû min dizî kirîbû min hima çi tiştê guneh min kirîbû min ê dihatin bala min min ji Xwedê re digotin û piştî min gişî jê re got min tiştek min tiştek nas kir nizanim çi Xwedê hêdî hêdî ket dilê min û tiştek ket ket çiyana min û min dixeyirand nizanim çi qewetek bû me re nabîne loma Xwedê rihê me re xwe Îsa gotîbû rihê Xwedê wek ew jî giş kitêba Yuhena hatî nivîsandin zemanê nih Încîlê de Îsa gotiye Rihê Xwedê wek ba ye, wek yanî wek vind, wek wek bê ye. Me re nabîne ji ku derê tê û dihere ku derê. Kes nizane kişiyan çi ye. Û ev baya hima rihê Xwedê kî kî bixwaze yanî rihê Xwedê dihere cem kê ê dilê wî vekirî be, ê dilê wî nerm be. Rihê Xwedê dihere cem wî. Îca Xwedê hat û Rihê Xwedê hat û min ê îja tim tim min ji pîra kir min ê çi bigota. Erê û îja Îsa min xeyrand û ket dilê min û Xwedê rih e û lazim vî tiştî bawer bikin. Ach Gott, was habe ich jetzt Falsches gesagt? Erê Ev ev gotina heger hûn qebûl bikin rihê Xwedê wê were têkeve ser we wek bayê me re nabîne me re dixeyrîne min dixeyrand nizanim biro biro min dixeyrand wek ana wek ana ev gula şewqa rokê davê ser me re me re me re nabîne yanî çawa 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 em na çawa çawa mezin dibe yanî ez biro biro dibûm dibûm wek Îsa ez me Îsa me re dixeyrîne me re dikû wek wî Îsa Îsa yanî perfekt bû, Îsa paqiş bû, Îsa ronahî ye, Îsa ciyan e, Îsa bê guneh bû. Îca em dû wî herin û em baweriya wî bikin, rihê Xwedê wê têkeve cem me û wê me bixeyrîne. Îca me ev tişta didît, Xwedê min dixeyrand, biro biro min dixeyrand, heta îro jî min dixeyrîne. Zanî gelek tiştên ne Xwedê raber me dike. Ez kitêbê dixwînim, Xwedê pêşa çavê min yanî nîşan dike û ciyana min xuya dike. Ez nema karim derewa bikim, ez ez nema karim diziyê bikim, ez nema karim şiyekî biqeherim, ez ji dijminê xwe dua dikim, ez ji dijminê xwe hez dikim, ez ji cîranê xwe hez dikim. Ez û bavê xwe îro pev re diştexilin, berê berê ez û bavê xwe tew dinyayê de nema pev re diştexilin. Wî rojekê telefonî min jî nedikir. Piştî Xwedê min dixeyirand bavê min ji xwe berê telefonî min dikir, birê min a ji xwe berê telefonî min dikin, berê a berê ebe telefonî min nedikirin. Îca Ez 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 ji însana hez dikim, aştî ketî hundirê min de. Yanî ev tiştê wek Xwedê gotî tiştê rih dide me, ev hezkirin e. Hek ez ê ez hema meselen tiştê rih dide tiştê rih de rihê Xwedê dide me, hezkirin e, aştî ye, kêfxweş e, evîn e, em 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 dilnerm e, em em yanî yanî mere yanî bawerî ye û ev tiştana yanî gişt tiştê xweş ji Xwedê tê, ji ezmana tê. Wek ana ro û baran ji ezmana tê. Tiştê xweş jî giş rihê Xwedê ezmana tê cem me. Û ev tiştê Xwedê giş ketin ciyana min û min xêrandin. Bawerî bikin yanî ez ez naxwazim yanî rastî ye ez ji qurbana çavê we gişa bim ez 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 çi bêjim yanî û lazim vî tiştî bawer bike tiştî gelekî xweş e yanî tiştê Xwedê dibêje giş rast in û ciyana min ev tiştana giş tiştê rih de tiştê rihê Xwedê got hatine nivîsandin kitêbê de giş ciyana min xuya dibin. Ez xeyrî me ez bûme mirovekî nih. Bûme mirovekî nih û ez dû wî dihirim Û taliya wê ciyana heta û hetayê cem Xwedê cinetê de ye. Û lazim û vî tiştî bawer bikin yanî yanî vêya vêya tişkî vêya tişkî rast e û ne tişkî vala ye û û û kitêb wek min gotî ne hema pel û qelem hatî nivîsandin ev ev bawermendê ê pêxember bûn Mûsa bû û heta Yesaya Îsaya heta Dawid Heta Îbrahîm vana giş giş hatine bi rihê Xwedê hatine nivîsandin. Rihê Xwedê dilê wan de bû, Xwedê gotina xwe ji wan gotîbû û wan ser pel bi pel û qelemê nivîsandîne. Û ez îro şahidiyê û şahidiya Îsa me û erê Vanê zû de yanî ez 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 bawerimê Îs ez baweriyê Îsa Mesîh me û ez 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 dixwazim ji xwe re bêjim gotina wî rast e, gotina wî rê rastî û ciyan e û kî vî tiştî bawer bike Îsa Mesîh wê ciyana wî jî bixeyrîne, wê gelekî xweş bike û ew ê ew ê ciyanekî nih bibîne û Ciyana rastiyê û azadiyê jî wê bide wî û her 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 tiştê xweş hebe Xwedê wê ji dilê me derxe yanî bê Xwedê însan tiştê pîs dikin bê Xwedê însan me nabînin derewa dikin hevdikujin herbê dikin zaroka şer jê dikin pîreka direvînin silmantî me nabîn silmantî çi dike silmantî nizanim ez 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 belkî tu silman bi ana di vî tiştî gudar dike Axu neqeherîne bes simatî de ev tişta tê tune yê tiştê qala rihê pîroz qala dibê xwedê rih e qala vî tiştî dikin qala dibê ji dijminê xwe hez bikin silmatî me hûn dibînin çi dikin ji dijmina de me hûn zanin ji dijmina çi bi me kurda çi kirî hûn giş dibînin û însan bê xwedê tişkî baş ji dilê wan dernakeve heger xwedê dilê me de be xwedê tiştê baş dide me ne wek Îsa Mesîh Îsa Mesîh gotî. Tobe bikin û baweriya xwe ji mizgîniyê bînin û mizgînî kitîba pîroz e Încîlê de yê peyama Nuh e. De şeva we gişa baş û derê hêja.